Îro hatin pêşiya Umem Muttehidê sekinînin daxwaza me ji wan e ku îhtîmamê piçkî laceyê Sûrî bikin. Em hîn ne lacen em hîn talbê li cûn. Ev 10 sal em li vê de ne. Em çima hatin vê dekê em ji herbê re biyane. Em ji unsuriye re biyane. Yani zarokê me em hatin em hatin ji bo ji bo zarokê xwe em hatin vê de me zarokê xwe ji bo em zarokê xwe înqaz bikin. Em hatin vê dekê ev 10 sal UN jî Umem Muttehide jî tiştek zarokê me re nekirin. Yani hin gelek zarokê me ê Sûrî li vê dekê nexweş in. Nexweşiya wan ne nexweşîk adî ye inu herin ser textorî herin ser textor dermanekî bistî bidin wan rehet bibin. Newlo hinek nexweşî hene zehmet in giran in. Ez şexsîn ev çar car ez têm vê dekê. Di zaro zaro layê min layê min nexweşî tewehud pê re yî ez dirim ku istiqbala wî nakin. Yanî gelekî gelekî zehmet. Ez îro hatime ez û hevalê xwe ji bo îade tewtîn no her yek ji me mişkilak wî heye wed'ekî wî heye. Ê nexweş e, ê pîreka bê muîl e, ê zarokê wan dirin medresê. Yanî îro ji me re dibêjin îndîmac bibin. Îndîmac em ê çawa bibin? Halatê wek min gelek hene. Ev ê din jin e, a din zarokê nexweş e, mihtacê îlacê ye. Yanî ka em ê çawa bikin? Ka bira.